Wezareta Bergêriya Tirkiye dibêjîtin HSD hîç xaleke rêkeftina dehî Adarê digel Şamê cêbecê nekiriye, ev jî dihête wateya têkdana seqamgîriya siyasî û cugrafiya li Sûriyeyê, helbet Tirkiye vê yekê qebîl naket. Ev demekî de ku dihî rêkeftinek di navbera Şam û Enqereyê hatiye îmzakirin, ev rêkeftine dê rêkê bidetin Tirkiye çekên giran bidete desthilata Ehmed Şerah. Medya Tirkiye jî di vê demê de behsa lihevkirinekê, xorêkxistinekê di navbera hikûmeta Şera û Tirkiyeyê dikin bo encamdana operasyonekê li navçeyên Hesedê an ku li dijî Hesedê. Aya dê vê yekê bikin, ev e dê pêk bihêtin yan jî rêgiriyên wê çi ne? Aya Amerîka di serî de, Îsraîl, çend welatên dî yên hevpeyman li Sûriyeyê dê rêkê bidin ku Tirkiye careke dî li ser desthilata Ehmed Şer'a operasyonan li dijî navçeyên Kurdan û bi taybetî Hesedê encam bidetin. Van pirsan ji hêjaya Ebdulwehab Xelîl, endamê Civata Giştî ya Encûmena Sûriya Demokrat Mesedê ji Şamê dipirsim. Hêjaya Ebdulwehab tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Diyar e wekî medya Tirkiye dibêjîtin hikûmeta nûke Ehmed Şer'a û digel Tirkiye Amadekariyê dikin heta ku operasyonekê li dijî Hesedê encam bidin. Hîn çaverê encamdana vê operasyonê dikin? Belê destpêkê dem baş, silav û rêzê min ji we re ji kesên me guhdar dike, me temaşe dike. Bi rastî em karin bêjin yanî ana em bêjin Sûrî di rewşek pir em bêjin nazik derbas dibe û hestiyar derbas dibe. Yek jê sîratên duwelî li ser Sûrî bi giştî hene. Em bêjin ew duwelên îqlîmî yan duwelên nêzî Sûriyê bi rastî silah neqeba wan de ne, neqeba Îsraîl û Tirkiyê de. Ji bo vêna yanî ev tesalîhên ji dewleta Tirkiyê derdikeve. Em fêm dikin yanî çima di bin dextekê de em tesalîhê wan a fêm dikin bê bi çi rengî dixwazin. Yanî ev nêzîkbûnê wa di navbera wa hikûmeta Şamê a întîqadî de tê xuyakirin bi rastî yanî wek dextekê li welatên Qesede dike. Ji bo zû bi zû em bêjin tevlîbûna xwe bi nav cêşa ya artêşa Sûriya nû bi rengê hikûmet dixwaze yan bi rengê Tirk dixwaze. Milekî din jî bi rastî em bêjin dewletek din heye, Îsraîl heye. Îro tesîra wê jî di herêmê de heye, di mentiqê de heye. Te ev gava ke hikûmeta Sûriyê berê xwe dide Tirkiyê yan îtîfaqîkê, peymanekê muşterek em bêjin ji bo perwerda leşkerî tê nivîsandin û mizekirin. Tê wê manê bi rastî ev jî wek dextekê yê wek Tirk dibêjin van hazir in. Lê ez bawer im wê namên Îsraîlî jî ji bo êna hebin. Yek ji êna îro yanî em bêjin îro Îsraîl nama kişand warê li herêma Idlibê. Em bêjin yanî cîn hene jê di riya teyarên xwe riya balafirên xwe re sêdaf û armanc girt. Tê wê manê îro Sûrî, miletê Sûrî bi giştî yan emeliya siyasî Sûrî bi giştî girêdayê van sîraetên duwelî ye. Yek jî ew sîraa Tirkî û Îsraîlê di herêmê de. Ev bi rastiya tesarîhên ji wizareta Tirkî derdikevin yan ji hikûmeta Şamê derdikevin. Ev fêm dikin bi çi rengî ne. Hêja Ebdulwehab ez negehiştim bersivê ji kerema xwe. Hûn çaverê ne Tirkiya bi hevbeşî û bi hevkarî digel desthilata Şer'e operasyonekê li dijî Hesedê encam bidet? Hîn çi hîç li bolebatekê wiha, armancekê wiha dibînin? Belê, bi rastî min ji xwest ez bigihim vê fikrê. A em bêjin dan û standin dewleta Tirkî li heye, yanî bera em vêna eşkere bêjin. Dan û standin hene dewleta Tirkî de. Wan tesarîhên Tirkî jî gava dibêje em fêm dikin tê çi manê. Hasil ez îstibad dikim heger êrîşek yan erênî bidin hikûmeta Sûrî ji bo êrîşa herêma Qesede bike yan herêma Bakur Rojhilat û Rojavayê Kurdistan bike. Em fêm dikin va tesarîhê wilo, namên Tirka jî em fêm dikin. Lê em bi hêvî ne dewletê wek Tirkî bi rolekê baş bilîze di melefê Sûrî de. Ji ber nêzîkbûna wêna ji hidûd û sînorê Sûriyê heye û ji ber rolekê baş kare bilîze û dextekê baş kare hikûmeta Şamê jî bike ge îtîfaqîyan dehên Adarê bêtir pêş bikeve. Ji bo vêna em dibînin ev tesarîh in, mucerred duxûtat in dixwazin bikin ji bo ew em bêjin peymana dehê Adarê li gor berjewendiyê Tirkan yan hikûmeta Baş e hêja Ebdulwehab Hesedê çû peymana dehî Adarê digel desthilata Ehmed Şera îmza kir. Boçî Hesedê pabendî xalên rêkeftinê nabît û nabîte beşek ji artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê. Sebeb çi ne? Belê belê yanî ana em dibêjin yanî heta ana qesede yanî em bêjin nakokiya li mayê ji bo ku hîwar ser bê kirin wê ew em bêjin rengê wê tevlîbûnê çawa be. Ev yek jî ye. Ya dibuwa gelo ew mafên Kurda yan mafên Bakur Rojhilatê Sûrî, miletê Bakur Rojhilatê Sûrî wê destûrekê ne bi cî were? A din reng û şêwazê vê nayê çawa be. Û dê gerek lîcan jê derkevin. Ew lîcan bi rastî lîcanên eskerî ne ji her du aliya êdî ew karin em bêjin ji bo pêşerojê ji bo karibin alîkê jê dê bê çawa bi dîmac bibe. Tu mişkila Qesedê tune tevlî tevlî cêşa Sûriyê bin yan artêşa Sûriyê ne bibe. Baş e gava rêkeftin îmza kirî gava rêkeftin îmza kirî daxwaza yekeyeke serbaziya serbexwe di nav artêşê de nekir. Boçî rêkeftin îmza kir paşî ev daxwaze hate meydanê. Eger çi ne? Metirsî çi ne heta ku Hesedê yanî xaleke din ji vê rêkeftinê li gel xwe taklayane daxwazeke din zêde bike? Belê belê yanî em bêjin yanî ev tiştê li Swêda çêbû bi rastî ew bû wek namakê ji miletê Sûrî bi giştî re yanî. Ew întîhakatên Swêdê hatin kirin yan ber avê hatin kirin îro we ji heqê miletê Kurd ji heqê Qesedeyê xwe manat jê hebe dikaribe tevlîbûna xwe bide em bêjin artêşa Sûrî. Ya din du de ti ti pirsgirêk cem Qesede tune heger tevlîbûna wê na çêbibe di artêşa Sûriyê dibibe. Welakin ka ew divê alî jê bidanî dê em bêjin dan û sandinek hebe diyalogek hebe. A di dua em karibin ev dixûtatên li ser herêma Sûrî bi giştî kêm bibin heta karibin diyalogek neştimanî bê avakirin. A siya qesidê tekî dikir ser. Dibêje îro ro em nikarin biriya herêmî û herêm em tefawudê bi hikûmeta Şamêr bikin. Îro ro gerek ev hîwar û danûstandin, danûstandinek neştimanî li ser asta Sûrî bişîbe. Xala yekem, bendê yekem ji tifaqiyatê heya darê dibêje gerek pêkhatiyê Sûrî tev muşarîk bin di emeliya siyasî de. Gelo haziriya hikûmeta Întîqalî Şamê heye ji vê dare? Di hazirbûna xwe bide û amadekariya xwe bide ji bo pêkhatiyên Sûrî tev bi tevlî em bêjin melefên siyasî bibe ya çarenûsa miletê Sûrî bi giştî bê kirin? Heta ana bi rastî ew tiştekî wilo nediye. Hêja Ebdulwehab, Hesedê ji bo operasyoneke Şam û Enqereyê amade ye? Eger çêbibe? Ew hêz û ew çek heye? Esedê heye, hêza wêna heye, hêza wê ji miletê wê heye, hêza wêna em bêjin gûdê em bêjin yanî ana sîraek duwerî heye di herêmê de. Bira wilo nenerin yanî îro Tirk jî zû bi zû êdî nima karî êrîşê herêmê bike, hikûmeta Şamê jî êdî nima karî êrîşê herêmê bike. Ji ber îro em bêjin dewletên din hene wê em bêjin ê destê xwe dirêj bikin di Sûrî. Yanî îro sîraek duwerî heye ser Sûrî bi giştî. Ji bo wilo ez dûr dibînim lê gi hat li ber derî hat şer yanî şer heger hat ber deriyê li bakur rojhilatê Sûrî û rojavayê Kurdistan ez bawer im hêza wina heye dikarin li ber xwe bide û dû de em bêjin yanî ber em vêna jî eşkere bêjin miletê rojava rojavayê Kurdistan miletek netewî ye li girêdana wêna emqê wê li Kurdistanê perçeyê din jî heye. Bi rastî ê ne wek Swêda be, ê ne wek beravê be. Ji bo lo ez dûr dikim êrîşek çêbibe, lê heger çêbibe ez bawer im hêz hazir im, milê jî jêr hazir e. Bike parastina xwe bike, wan jî mafekê rewa be. Hêja Ebdulwehab, Koalîsyon, Amerîka di serê wan de dixwazîtin ku Hesedê bibîte beşek ji artêşa nûke ya Sûriyeyê. Lê hûrguliyên daxwazên wan ji bo beşek ji Hesedê di nav artêşê hê jî bi yekcarî zelal nîne. Lê tiştê em fam dikeyn daxwaza wan ne daxwaza Hesedê ye ku dibêjin em yekeyeke serbaziya serbexwe dixwazin. Eger bi vî halî biçîtin tehdîdên Tirkiye roj bi rojê mezintir in û mumkin e bikevîte haletê operasyonê jî. Aya dê helwîsta Amerîka koalîsyonê derheqî vê mijarê çi bîtin? Dê glopa kesik bo Tirkiye û Şamê helken vê operasyonê li dijî Hesedê navçeyên Kurdan encam biden? Belê. Bira em vê jî eşkere bikin. Dewleta ku Emrîkî ew zanê gava êrîşek çêbibe navbera hikûmeta Şamê Qesimê yan şerekî bi ciwar bê li herêmê, bi rastî ew zane wê çawa DAIŞ di herêmê de dîse yanî em bi rengekî nû yê DAIŞ çêbin li herêmê. Emerîka vê xeteriyê dibîne bi ber çav û ew zane heta jê dê Emerîka dixwaze rolekê bilîze, gidan û sandinek baş bê kirin û dem cek zû bi zû bê kirin. Lakin em dîsa dibêjin yanî em bêjin Emerîka, em bêjin Tirkî. Gelo ka win karin nerînekê eşkere bikin ji her kesî re û çawa dixwazin ev daxwaziya vê vê tevlîbûnê be? Yanî îro bi rastî xîlafa herî mezin ser tevlîbûnê ye. Rengê tevlîbûnê çawa bibe? Her yek rengê tevlîbûnê li gor xwe eyar dike, li gor ecendatê xwe. Qesede dibêje gerek em girêdayî ertêşa Sûrî bin, bi kutlakê bin, em parastina herêma xwe bikin. Êdî em karin para em karin bi hikûmeta Şamê re di nav artêşek yek artêş êdî karin em karin vî welatî biparêzin ji DAIŞ û ji çi tehdîdên ji derve jî û ji tehdîdên hundir jî. Tiştekî zelal e qesede yanî vêga dê bixuya kirin. Baş e. Lê ta etrafê din etrafê din êdî dixwazin yek bi yek yan bêjin artêşa qesede tevî cêşa Sûrî Hêja Ebdulwehab vê çaxê jî digel dabîtin navçeyên Kurdan. Ji metirsiyên grûpên çekdarên nêzîkî Şer'e bêpar nîne. Navber navber hêrişa dikin û zerer û ziyanên madî û heta çendîn birîndar li pey hêrişên wan ketîne. Rêveberiya Xweser dibêjîtin zêdetirî 22 caran di vê demê de hêrişî me kiriye, navçeyên me kiriye. Ew ê çaxê bi rastî jî metirsiyeke cidî li ser navçeyên Bakur û Rojhelatê Sûriya heye? Eger metirsî heye ji layê Tirkiya yan jî ji aliyê van grûpaye yên ku labela ne û nêzîkî desthilatê ne bi rengek ji rengan? Belê, ana em bêjin çi çi diyalogek hebe navbera du terefa de be, bi rastî her terefek asta xwe nî tefawudê bilind dike. Her terefek yanî kaxezên destê xwe nî bextê cî dîne. Em bêjin ev munaweşatên çêdibin derdora Dêrqabirê yan Eşrefiyê Şêx Meqsûd, Yan milê Dêra Zorê bi rastî yanî ev ji van fesailê girêdayî artêşa Sûrî tê kirin û ev jî bi de'me ku bi erênî Tirkî ye. Sebeb çi ye? Sebeb bêtir dextekê li Qesede bikin ji bo zû zû karibe bêtir em bêjin tenazulata ji Qesede bigirin. Yanî tê xuyakirin em vêna baş dixwînin. Lê ez bawer im yanî heger ev rewş îro berdewam bibe ne bes Bakur Rojhilatê Sûrî yan hikûmeta Şamê yê di xeterê de be, Her kes di Sûrî di jiyan dike di xeterê de be, ji ber wan kes dîs dibêjin Rojavayê Kurdistan ne wek herêmê din e, Rojavayê Kurdistan taybetmendî guhênî Kurdî heye, emqa guhênî Kurdistanî heye, em ji bîr nekin îro Rûsya di xeterê de ye, em bêjin yanî heta dewletek wek Îranê heger şerekî wilo çêbe bixwaze îstîfadê ji vî şerî bike, Îsraîlê bixwaze îstîfadê ji vî şerî bike, ez bawer im ez dûr dixim mesela şer, lakin ev meselan dixûtata ev baş be. Gelek spas ya te dikem hêjayê Ebdulwehab Xelîl endamê Civata Giştî ya Encûmena Sûriya Demokrat MSD ji Şamê. Tu her hebî.